Werzê berhemînana tehînê li Amêdiyê dest pê kiriye û di niha de zêdetir ji 10 kargehên tehînê li vê deverê hene û salane dihêne zêdekirin û ji ber ku bi kualîteka baş dihête berhemînan roj bo roj xwasta hewlatiyan li ser zêde dibît. Em ji heyvo 10 dest karê xwe dikin wekî oşit ovê û heta heyvo 6 jî em teqrîben şûl dikin dîf ovê ye û dîf bû cûtyar biçît piştîngî bû me tête ve. û xelkek def me jî gelek şûl dikin yanî em harîkariya xelkê xwe jî dikin hingî oşek berfireh bibît pitir xelkê me dê şûl ketin bixwe. Nûke çar kargerê gel me şûl dikin û em jî her wesa şûl dikin xelkê yê dora şûl diket yê kuncet menteqê em giran dikirîn bû cûtyarê me boşe. û şûlê me jî heyvo 10 em dest pê dikin û heta heyvo 6 jî em şûl dikin. Piraniya wan kesên aşên tehînê birêve çendîn sala şarazeyeka baş di karî de heye û ta niha jî berdewam in li ser vî karî. Eva 40 sala ez vê şûlê dikim. Şûlê oşet ovê dikim. Oşet ovê min çêkin gelek min li vir borî çêkî oşet ovê. û piştî hingî min ev oşe dono ev sola min ev oşe dono oşe kerhebê ye. Ew jî her ferqa nîne eyn nefsa tehînê ye. û omêdiyê meşhûre bi tehîna omêdiyê. Tehîna omêdiyê ya nav û deng e. Li aşên tehînê bi dehan genc bûyne xudankar û jiyara beşeka xelkê li ser vî karî ye. Dildar Arif Kurdsat News, Amêdiyê.